üyeleri, TÜİS Genel Sekreteri. Evditinin bazara peymanın karın komiya sala 2021 en kudu nabera hükümet Türk İş Hak İşi de daha kırın xılas bu. Liser peymanu lehev kırına karı komiye kamuye protokol pekat. Lugor ve levatine maişa heri kema karkırın dairen devlete bu 1000 lira. Jibo şeşmeyin avlen sala 2021-2022 ji sedî 12 jibo şeşmehin ji ji sedî 5 li gor ferqa enflasyonê zemhat kirin. Derheqê lehevkirinê de bilgilî Wezîrê Xebat û Ewlekariya Civakî got. Ev peymana ew ê tevkariyê bide aştiya civakiya Tirkiyeyê. 4.62 Ev peyman 7000 karkerên wezaret, zanînge, nexweşxane, daîrên taybetên wîlayetan, riyên trênan, fabrîqeyên şekiran û santralên peydakirina ceyranê û her wekî karkerên saziyên din eleqedar dike. Weka tê zanîn derheqê vê bazarê de pêvajo di sîwekê Gulanê de dest pê kiribû.